Li kampa Kewregoskê ya penaberên Rojavayê Kurdistanê ya ser bi Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê ve neşteciyên wê kampê amadekariyên xwe ji bo heyva Remezana pîroz dikin û bi dilekî xweş û hêvîne nû pêşwaziyê lê dikin. Ê wala wek ew rojiyê çavêkî li xwarina xweş digerê goşt meselen xorme tiştê xweş hilwiyat va tiştê wilo xweş yanî her sal wek kêfxweşî bê ser miletê Kurda hemgaw. Di vê heyva Remezanê de heyveke pîroz e, gelekî xweş e bi alemê. Bi rastî çi kesê rojîger bê wê ne rojîger jî bê. Yanî destpêka wextê ku mo paşî dixwê Yanî xweşî ke wilo dikeve nefsiya însên de bi rastî mirtah dibe. Çi rojger be çi ne rojger jî be weka civateke wilo xweş çêdibe hemû bi hevdu re dirabin bi rastî yanî cewekî gelekî xweş e wilo wekû hejêkirin û mihebetên neqeba malbatê timamî de. Her wiha bazirganiyên kampê behsa kirîn û firoştina şînî û fêkî di heyva Remezanê de ji aliyê xelkên kampê dikin. Bi rastî kêfa xelkê gelekî tê ku rojî rojiya Remezanê tê û alem tê ji xwe re dikanê ji xwe re xirada dikirin, fîkî dikirin, şînahî dikirin. Yanî niha fetra berê piçekî giran bû, bacanê sor xirad gelek giran bû. Niha hinekî erzan bûye û alem kêfxweş e ku erzan bê ji xwe re bikirin. Ji sala par xweştir e yanî îsal piçek jê erzantir e. Xwedê alem yanî bêtir welê tima fêkî û tiştê paqiş û ew kot û. Wek hereka xidra ew tiştin bacan in ev tiştin ew serê wan meqbûl e minasib e ji xelkê re. Yanî jê feqîr e ji baş e û yê têr e ji baş e. Ne ew esarê mo bêje giran e. Yanî mesela bacan 500 e, patata 500 e ev tiştên welê. Bes fêkî piçkî giran e. Ew e remezan e wek her sal e esarên wan. Û goşt e ew in û goşt e giran e. Weke nişteciyên heman kampê dibêjin ku cudahiyeke mezin di navbera Remezana îsal û ya sala borî de heye ku ev sal xweşiyeke wê cuda û taybet heye û hêviyên xelkê di vê salê de bêhtir bûne. Destpêkê em meha rojiyê Remezanê li miletê Kurd tevayî pîroz dikin û miletê Îslamî jî pîroz dikin li tevayî cîhanê kamil. Bi rastî rojiya me îro piçekî ez dibînim xweştir e, piçek emel bêhtir hebû muqareneten bi rojiya me ya par. Rojiya par piçek cew germ bû, piçek mesela mesela mentiqê piçkî wilo zehmetî alemê gelek dît. Bi rastî rojiya me îsal gelekî wê ez yanî ez dibînim wê gelekî xweştir bê ji aliyê cew ve cew wê gelekî xweş bê. Heyva Remezanê heyveke pîroz û taybet bi misilmana ye. Kêfxweşî û ronahiyeke mezin dike di dilê wan de. Û êş û azarên xwe di vê heyvê de ji bîr dikin û her misilmanek hewl dide xwe nêzî Xwedayê xwe bike. Berfîn Silêman, Kampa Kewregosk.